Bi navê Xwedê mezin û dilovan, rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser hingû bin her cihekî hîn bînerî û guhdariya me dikin. Xweşhal û bextewerîn xeleke kadî el bernamê peyv bi dîdara hewêt rêzdar gihiştîn. Xwedê hez ketin id vê xelekêş da pênc gotinêt zêrîn yê zana û feylesofê cîhanê me buhayetê rêzdar yê berhev kirê gel pertûkeka geleka giring ku li dîmahîka vê xelekê dê buhayet rêzdar deyne nasîn. Gel me dabin. Belê. Şehîd û Pêşewa Hesen Benna damezrênerê Komela Birayên Misilman dibêjîtin, Îslam îbadet û serkirdayetî ye, dîn û dewletdarî ye, ruhaniyet û karkirin e, nivêj û taet û hukm e. Çi êk ji van li ya dî cuda nabît. Xwedê bi desthilatdarî hindek tiştan paşve lê ded, bi Quranê nahêne paşve lêdan. Gotineka ya pir mena ya kamil ya şamil derbarey Îslamê. Ku ev rûke gelek kesa yan dijminêt Îslamê ji karê li ser hindê kirê, vê Îslama mezin, vê Îslama pir mucîze dabeş bikin, beş beş bikin. Bo hindê da Îslametî ruha xwe li dest bidetin. Bo hindê da Îslametî hukmî neketin. Bo hindê ku ev Îslametiya henê bijîn senga xwe, senga xwe karîgeriya xwe li dest bidetin da nebîte hakim. Da berjewendiyêt wan têk neçin bi hukmê Îslamê. Çunkî di Îslametiyê de hukm dadperwerane tête kirin. Zulmê qebîl nake di Îslametî. Rêkê zalimî digirît, diktatorî digirîtin. Rêkê rîbaxûra digirît. Rêkê bijîn mişexûra digirît. Ev ê ku zulmê û tehdayetiyê û ev ê ku jiyana xwe taybetî bijîn desthilatdar. Ev ê ku jiyana xwe hemî li ser hindê ava kirê ku zulmê bikin û mal û xêr û bêrêt xelkekê bi talanî biben û bijîn xelkekê tûşî rîbayê bikin û tûşî qeyrana û balaya û musîbeta bikin. Bo berjewendiyêt xwe. Îslametî aha vê qebîl naket ber hindê dihên di Îslametiyê tinê kom keneve dîndariyeka nav mizgeftan da ku çi peywendî bi dewletdariyê û siyasetê û perlemanî û bijîn rêvebirina milletan, rêvebirina welatî de neket. Çi peywendî pê ve nebît, mayê xwe tê neket. Ku ev ji hizreka geleka xelet e. Xwe binî ve dibêjin ku gelek Musulmanî ji vê hizra henê pêkarîger bîne. Gihiştine wê qenaetê ku mayê xwe siyasetê neken, ku mayê xwe dewletdariyê neken. Her tiştekê bihête kirin, çunkî îlaqet eger bi dînî û dîndariyê ve nebît, êdî bi wan ne giring e. Ku ev ji xwe binî ve dibêjin, ev e hizrêt dijminêt Îslamê bîn bo ser cîhana Îslamî ku gelek Musulmanî ji vê hizra henê pê daxbar bîne û pê karîger bîne û em yê dibînîn. Berhindî Îslametî ya xelete bihête beş beşkirin. Îslametî bi hemî ve vê bihête wergirtin. Wekî pêşewa Hesen Benna bi rehmet bîtin ku li sera heqiyê gihandina peyama Xwedê ruha xwe dana serê, bo me gelek ciwan behsê Îslametiyê diketin ku Îslametî hemî kayê jiyanê vedigirîtin, Îslametî îbadet e, serkirdayetî ye, dîn û dewletdarî ye, ber hindê ji dê bînîn 14 çerxan da Îslametî hukm li cîhanê û bijîn pitiriya cîhanê dikir. Û xelkekê ne Musulmanî jî di nav hukmê an bin sêbera hukmê Îslamê bi azadane, bi aramane dijî û ticareta xwe dikir û pêkvejiyaneka ya rasteqîne hebî. Belê mixabinî ve dibêjin piştî şerê cîhaniyê êkê ku dijminêt Îslamê kontrol li ser Îslamê welatên Musulmanan kirê, hukmê Îslametiyê ghaîb bî. Hukmê Îslametiyê hate ladan. Îslametî bi wî şiklê hate pênasekirin wekî dijminêt Îslametiyê viyayî ku tinê dîndarî ye. Êdî Îslametiyê çi peywendî bi dewletdariyê û hukmraniyê û siyasetê ve nîne. Wekî. Çawa dînê Mesîhiyetê û dînê dîke wekî wan lê kir. Belê ev rûka elhemdulillah gelek kesî jê hey ku vê hizra henê bijîn pê daxbar nebîne û pê karîgerî jî nebîne belku bi dirustahî li îslametiyê digehin û û peyamê îslametiyê digehînin wekî ku Xwedê û pêxembera bijîn danay û pêxemberî silavê xwe ser bin gehandey. Wekî pêxemberî silavê xwe ser bin ka çawa Xwedê ev îslametiye û ev şerîete bû ummeta axir zeman ummeta Muhemmedî silavê xwe li ser bin hinartê pêxemberî ji watof gehandey ev rûke elhemdulillah dibînîn ku gelek kesî şêt heyn vê peyamê wekî xwe digehînin nahêlin ev hizirên şas evê ku îslametî beş beş dikin pitir karîgeriyê li ser cîhana îslamî bikin. Berhindê ya rast ev e gotineka geleka zêrîn e û mifayekî gelekî zor bo me hemiyan yê di vê gotina Pêşewa Hesen Bennayî de hey vêtin em îslametiyê bi vî şiklî werbigrîn wekî Xwedê îslametî hinartî wekî pêxemberî silavê di Xwedê li ser bin gihandî ku îslametî hemî kayê jiyanê vedigirîtin tenê îslametî Dîndarî niye di nav çar dîwaran de û Seyid Qutbî ji rehmeta Xwedê lê bîtin behsê xerbê diketin, biştê wan îslametiyeke divêtin, îslametiyeka Emerîkî ku behsê kêmasiyê di nivêjê û dest nivêjê biken û gengeşê li ser biken, belê maytêkirinê di hikûmraniyê û dewletdariyê de neken. Ev e bijîn vî şiklê henê dijminê bisilmana tên ku pêkola dikin îslametiyê li dewletdariyê û hikûmraniyê dûr bixin û bijîn lê bidene paş. Belê rêzdaran Julius Evola feylesûfê îtalî dibêjîtin Ez dişêm têbîniya hindê bikem û nîşahwe bidem ruh li rojavayê ya mirî, eger nemir bît jî ya zelîl bûyî. Zelîlbûnek hevşêwê serbazekê çek bi destê bê îzzet. Eveş wekî dibêjin gotina êk li feylesûfê îtalî Julius Evola ye derbarey rewşa rojavayê. Taybetî ew serdemê ku ew tê de jiyayî. Ev roj em berê xwe deynê. Taybetî piştî bijîn babetê hevregezbaziyê û ev babetê tenê hatine arizandin û kar li ser tête kirin û babetê îlhadê ev babetê tenê sehkeynê di nav rojavayê de gelek cihê xwe yê kirê û bangeşeka zorî ji bo tête kirin û piştevaniyeka zorî ji lê tête kirin. Piştî heftê Oktoberê û ev rîdanê bijîn rîdanê ku li deverê peyda bî, taybetî bijîn hêrişê dirindaneyê dagîrkerê cûyî yê Îsraîlî bû ser kertê Xezze, ev babetê tenê pîçek li sahê yê dayne paş û ev rûke bijîn hindek gorankariyê başê dirust bî ku ev babetê tenê Babetê hevregezbaziyê û babetê îlhadê û ev mewzûe tenê ev ê ku karîgeriyeke xirab li ser dahatûyê miletan hey, ser dahatûyê bijîn mirovayetiyê hey, ev babetê tenê yê hatîne vemirandin heta radekê baş. Eger ne gelek bangeşeka hêz bû tate kirin û mixabinê ve dibêjin nav herêma me ji de bangeşe bû tête kirin. Ev e kengî yanî fe'len ev e mirna bijîn mirna ruhê ye. Wextê însan gehîte wê derecê wî astî yanî haşa biçît regezê xwe bigorît yan qenaetî tî bigehne hindê ku nêr şî bi nêrî biket, mê şî bi mê biket yan şî bi heywana biken. Yanî ev e kengî ruh e. Ev e fe'len mirina ruhê ye. Ev hizrê şazî jê li rojavayê hatî. Ev vê şikley wesfa rewşa rojavayê diketin. Belê ez min vê amaje bideme hindê ku ev rîdanê di vê dîmahiyê bê piştî heftê oktoberê ev hêrişê dirindane komelkujiyên ku zayûîniyên dirinde û yê dagîrker li ser kertê Xezze û misilmanên bêguneh zarok û jinan dikin ev e nizîkê bijîn zêdetirê sal û nîve ye. Dê bînîn wîjdana. Mirovî, wijdana mirovê taybetî Rojavayê û Ewropa pitir zîndîtir e el dewletê di nav bisilmana de. Taybetî em berê xwe bideynê. Li wêrê berdewam piştevaniyê li Felestînê dikin û piştevaniyê li vê van bêguneha dikin. Dijayetiya van dagîrkerê dirinde dikin, van cuhiya dikin, belê dibînî di nav welatê bisilmana de ya miriye, wijdan ya miriye, ya nivistiye. Min xwe binî ve dibêjîn ev e, wekî dibêjin înşallah em geşbînîn ku gelek zanaya yê pêşîn amaje daye hindê ku îslametî ku dê bi xerîbî zivrî te ve, dê li nav rojavayê zivrî te ve, dê li xerbê zivrî te ve. Eger em sehkeyîn ev rûke rewşa Musulmanan yan bijîn rewşa îslamê di nav welatên musulmanan de mixabinî ve dibêjin îslam wek hukum ya gayîb e. Bes rojavayê di sehkeynê pitir xelkekê beref îslametiyê ve têt û pitir yê ser rêka hîdayetê heldibin. Berhindem umêdîn înşallah careka dîtir ku gelek belgeşê tey fermûdê pêxemberî selavet Xwedê ser bin yê teyn dumahîk paşeroj her bo îslamê ye. Îslam careka dî de zivrî tefe. Ev bêjîn xirabkariya hey dê hemiyê ladetun û di hukmê îslamê yê dadperwerane ku xelkek tê de bi aramî û dadperwerane û azadane dijîtin di zivrî teve înşallahu teala. Belê rêzdaran Şêx Ebdulezîz Etrêfî zana û bangxwazê navdarê Siûdiyê yê bi neheq hatiye zîndankirin, dibêjîtin Xwedê wî daxilî agirî diketin yê giyanewerekî zîndan diket ji xwarinê û vexwarina wî. Pa zîndankirina mirovan li dev Xwedê gelek mezintir e. Vê ca dê çawa bîtin yê welatekê misilmanan ji xwarinê û vexwarinê û azadiya wan zîndan diketin bo berjewendiya miletekî kafir. Maşallah gotineka ya gelek gelek ya bi hêz e. Gotineka geleka di cihê xwe de ye. Heker em sehkeynê derbirîne ji waqiî. Me nûka behsê Xezze kir. Derbirîne ji waqiî ev gotina henê. Di fermûdê pêxemberî de silavet Xwedê li ser bin ya hatê evê ku pişîkek zîndan kirê li xwarinê û vexwarinê bijîn lê qedexe kirê bijîtin mesîrê wî bîte dozex di nav agirê cehnemê de dê ew kabrayê te sotin. Evê ku kitkek yan bêjîn pişîkek zîndan kirî û li xwarinê vexwarinê qedexe kirî. Ev rûke em ê dibînîn welatê misilmana evê cîran ê digel Felestînê digel kertê Xezze 2 milyon misilman ê di wî kertî de yê dûrpêç kirey bo berjewendiya cuhiyê dagîrker. Destê xwe yê dikiriye di nav destê wan de bo lêdan û dijayetîkirina birayê xwe yê misilman yê bêguneh. Nahêlin xwarin û vexwarin bigihîte wan. Nahêlin pêtiviyêt bijîn saxlemiyê bigihin nûjdarî bigihine wan. Eger bo giyanewerekî sizaya wî wî kesî ku giyanewerekî zîndan bikete li xwarinê û vexwarinê dojeh bîtin. Pa evê ku 2 milyon misilmanan welatekî misilmanan dûrpêç diketin û azadiya wî û xwarinê vexwarinê lê zîndan diket dê çi bîtin. Mixabinî ve dibêjin ku ev rûke desthilatdarê misilmana yê dibîne şirîk, yê dibîne piştevan û hevpişik bo lêdana misilmanan digel van sahyûniyet dagîrkerê durinde yê bê exlaq evêd ku ne zarokî li pêş çavê xwe dibînin, evêd ku ne jinê li pêş çavê xwe dibînin, evê ne heywanî li pêş çavê xwe dibînin. Belku tar û hişka, zîndî û tiştê nezîndî, dar û bera, mirov ve, heywan ve hemiya deneberêk komelkujî encam didin. Vî şiklê bêwijdanane. Hikamê misilmana jê dibîne şirîk digel wa. Di vê qetlûamkirinê û qirkirinê de. Mixabin nîve dibêjîn. Ber hindê dê masîrê wan gelek xirabtir bîtin. Dê masîrê wan gelek xirabtir bîtin lê li wî kesî evê çite di nav dojehê de evê çite di nav dojehê de ku sera giyanewerekê. Çunkî di nav dojehê de nav dozexê de pile ne. Hemî cih wekî yek nîne. Hemî cih wekî yek nîne. Belê rêzdaran. Gotineka dî ewiş Doktor Îbrahîm Feqê bi rehmet bîtin dibêjîtin El xeletiyên kesanên dîtir fêr be. Çunkî tu gelek najî heta jiyê te têra te biketin tu bi xwe hemî xeletiyan bikeyî û lê fêr bî. Eveş gotineka geleka zêrîn e ya Doktor Îbrahîm Feqê rehmeta Xwedê lê bîtin. Di vê jiyanê de em hemî mirov tûşî xeletiya dibîn. Em tûşî xeletiya dibîn ji bilî pêxembera hinartiyê di Xwedê kesê mesûm niye. Kes yê mesûm niye. Mirov çendê teqwadar bît, çendê alim bît bes mirov yê mesûm niye. Bo mirovê heye tûşî gunehê û xeletiya bibît. Berhindê ya giring e mirov di vê jiyanê de li xeletiya fêr bibît. Li xeletiya fêr bibît. Xeletiyên xelkî fêr bibît. Ev ê taybetî ezmûn hey digel xeletiyê. Çi vêca ev xeletî tenê di karkirinê û destveînana armanca û bijîn projan de bîtin. Kabrayek bazirgan e armanceka hey gehî tê. Bes dêbînê tirêka gehiştinê de tu şîndek xeletiyat bîtin. Ev xeletî tenê hem ew vêtin bi xwe fêr bibîtin, bo hindê dewan xeletiya rast vebiketin, hem xelkekîş, mirovîş wextê bînîtin xeletî twî çi ne, mirov fêr bibîtê. Bes mirov li vêre eger xeletiyê xelkî fêr nebît, hingî dê bîte musîbet. Çunkî jê mirovê kurt e, mirov jê mirovî têra hindê naket mirov vica xeletiya biket heta fêr bibît. Ne ya giring ew e mirov vê jiyanê de li xeletiyê dewrûberê xwe xeletiyê xelkî fêr bibît. Mixabinî ve dibêjin ku ev rûke gelek kesê hey ne li xeletiyê xelkî fêr nabît, belku li xeletiyê xwe fêr nabît. Di sehkênê nav wekî dibêjin rojeva me de heyam heyam dibîn hinde parê xelkekê çû îca bi deftera deftera parê xelkekê çû. Di sehkeyê ji hemiya ji nefsî nefsî çîrok e. Nefsî çîrok e wextê pare diçît. Bernameke, kompanyeke ya wehmî xelkekê dê tamaken bo hindê de zî zengîn bin, dî mahiyê parê hemiya wextê xelkek parê xwe gelekê dikete tê de dê hemiyê seheb ken û parê xelkê hemî diçîtin. Fêr nabît. Di careka diçît gel kompanyeka dî, gel bernameyekê dî dê tama bîte ve diçît dîsa xwe tîş kete ve. Ya giring e mirov di vê jiyanê de fêr bibît. Wextê carekê tûj bî dubare nebîte ve. Xwe pendiwane li wê tûj bînê, li wê xeletiyê werbigirît. Vêca heger xeletiya mirovî guneh bîtin, guneh bît, bêemriya Xwedê bît, hingî vêtin mirov hem fêr bibît, hem jî tewbeka nesûh biketin, durustahî bo layê Xwedê bizifirîte ve. Çunkî eger ne hem di vê dinyayê de di çarenivîsê mirovî çarenivîsekê ne baş bît û Xwedê neket li qiyametê dê çarenivîs xirabtir bîtin. Ya giring e mirov di vê jiyanê de li xeletiya fêr bibît, taybetî xeletiyê kesanê dewrûberê xwe, kesanê ku di vê jiyanê de ezmûn hey, mirov xeletiyên wan fêr bibît bo hindê da dubare neketin û mirov pêngaveka pêştir pavêjîtin ya durustir pavêjîtin bo ayîndeyê xwe. Belê rêzdaran gotineka dî ewîş gotina nivîserê vê pertûka ku me buhayê rêzdar berhev kirey gotina wî ye ewîş Kerîm Şazlî nivîser û gotarbêjê geşepêdana mirovî yê Misrî. Dibêjîtin lêborîn pirek e. Eger tu evro biherifînî da ku rêkê li gunehkaran bigirî, bêje min. Ka dê çawa bît subehî lê derbas bî eger tu pêtivî bûye. Ev ji gotineka geleka ya pir mena ye ya ciwan e derbareyî lêborînê ye ku di vê pertûka henê de behs diketin amajê iddetê. Ew jî pertûka tu dê çend cara jî pertûkeke rastî geleka girîng e taybetî genc qutabî dest xwe bêxin ev vê pertûka henê di nav pertûka xwe de danîn û baş bixwînin. Çunkî ev pertûka henê wekî me amaje pê dayî pertûka geleka ciwan e ya bi mifa ye ya nivîser Kerîm Şazlî wergêran Beyar Şefîq Çelkî ji weşanên pertûkxana Nûrsîn e 200 lapera pêk têtin û dîzaynê wê û bêjîn qebarê wê yê mamnawendek gelekî xweş e. Bo xwendinê zaravê badînî badîniyeka xweş kurdiyeka xweş ya hatiye nivîsîn û hatiye wergêran. Ev pertûke gelek pend û wanê jiyanê di vê pertûkê de yê hatine helgirtin, yê hatine nivîsîn. Şêtin ev pertûke bibîte harîkareke baş, piştevanekê baş bo mirovî ku mirov durustir pêngavê xwe di vê jiyanê de pavêjîtin. Bi Kurdî dê bûhet rêzdar behsê naveroka vê pertûkê navûnîşanê bijîn vê pertûkê kem û dumahî kiş peyva ev peyva ku ciwan li pişta wê ya hatiye nivîsîn dê bûhet rêzdar vexînim. Naveroka wê li pêşekiya wergirî pêk têtin tu dê çend cara jî li qutabxaneya jiyanê roja gote min jiyan yan ceng jiyan neya dadperwer e xelk dijî te ne ne digel te ne tu bibe firoşyarê bexteweriyê amûjgariya bavê min ya xelet ev hemî dê borît nûke edvêt birawestim hedarkêşanê sinûriyê teyn ti bilên tometbarkirinê tolvekirin bihayê jiyanê neke girî li ser tehlatiya demî pare ne hemî tişt e jiyan neya sinûrdar e nemîne bitinê bi xwe neke xem destpêk di naxê te de dest pê diket gemiya te bin av nabît bi mercekê guneha ezmanî bext yan şans xişîm hêza mirinê dê çawa karesatên xwe ji bîr keyn serkeftina bi sanahî ya bi zehmet e berev armancê diravê kêm wêne degmen wekî balindeyê birîndar nebe tund rewî pisyar ji min neke dê direwa li te kem çendekê bigirî xeletiyê jê xeletiyê jî mifayên xwe heyn hişyar be ji bîra petrolê lê em pitir heş werdeka dikeyn ew roja ez yê difin bilind mija jiyanê bi dûmahî hatin mamostayê min ez fêr kirim tu bi tenê dê çî Xwedê digel te bît dûmahî û lîsta jê dera. Ev e bi kurtî navûnîşanê di naveroka vê pertûkê ne ku pertûkeke geleka bi mifa ye. Li pişta vê pertûkê hatiye nivîsîn tu dê çend cara jî ya seyr ew e ku jiyaneka bi tenê ye. Em tê de dijîn û paşî piştbêrkê bi dûmahîk têt. Ji nişkekê ve hêla dûmahiyê diyar dibît. Em hêmayê rawestiyanê dibînîn bê ku bihîne agahdarkirin. Li wî demê çi livîn dimînin? Li wî demî ne çi livîn dimînin ne jî henaseyek. Jiyaneka bi tenê ye. Em hemî tê de dijîn. Ev ca ne ya ber aql e em bi tirs û leriz ve tê de bijîn. Dîsan jî ne ya ber aql e em tê de bijîn bê ku jê fêr bibîn û tê bigehîn. Ew ne kesekê zîrek û jîr e. Yê ku di jiyanê de dijît her wekî nejiyayî. Pêngavên xwe dihavêjît ji berî cihê pên xwe bibînît. Boçûnan li ser kesên dewrûberên xwe didet ji berî ku wan bê durustî nas biket. Paş ve zivrît ji berî ku biryarekê bidet. Xwe eger çend ya sade jî bît. Belê rêzdaran pertûk wekî me amaje pê dayî geleka girîng e. Çendîn pend û wanê jiyanê di vê pertûkê de hatine helgirtin. Hêviya wê yekê hîn vê pertûkê bi dest xwe ve bînin û li mifayê vê pertûkê bêbehir nebin. Belê rêzdaran vî şêweyî em hatine dumahîka vê xelekê heta xelekeka dî bimînin bin çavdêriya Xwedê de.